Ev temaşevanên hêja, ev dîmenê ciwan, ev studyom, stadyoma ciwan ne Barcelona ye, ji xwe re hesab bikin. Ne Mönchengladbach e, ne Bayern München e, ev der Kobanê ye. Kobanê. Li Kobanê stadyumeke futbolê ya mezin û modern hatiye amadekirin. Ev cara yekemîn e ku Kobanê stadyumeke futbolê ya bi vî rengî dimîne. Li ser xêrê be, pîroz be. Çi xweş e mirov bajarekî Kurdistanê ku şer lê çêbûye, temaşevanên hêja, şerê DAIŞ'ê lê çêbûye. DAIŞ'ê xwest Kobanê bike Eynul Îslam, Ereban xwest bike Eynul Ereb, lê Kobanê her Kobanê ma. Kobaniya Kurdan ma. Navê vê stadyumê Şehîd Bawer e. Li gorî planê wê meha dehan, meha bê bi temamî were vekirin û wê êdî lîstikvanên futbolê li ser li wê stadyumê bilîzin. 5000 kes dikarin tê de bi cî bibin, bibînin. Bi kesk û sor û zer hatiye amadekirin stadyuma Kobanê. Belê, li ser xêrê be, pîroz be.